Biçime Kurdistanê dahênan nîne. Rêk bi nifşênî nayê de danê hinde hizrê nîmînî te di hebûnê de. Xelkî kî çêdixwe ne danê. Ev karê tu dikey, tu hez dikey bikey an pêdiviyatiyê te hez dike bike? Em carê kar dikeyn bo dabînkirina pêdiviyatiyê dixwe. Wekî ez kesek im ez bi temamî dijî sîstema me. Girîngtirîn xala me ya karî ne berhemekî baş e, ne quality ye. Min li 13 saliyê dest bi karî kirî. Em saetkênê ola ev e xwişkur e an ev e ji maleka baş e. Ku divêtin ez tiştekî çêkem û di nefsî demî de jiyan ya ji min çîtin. Êk ew e ku dadperwerî nîne, were? Min xwe nimûneya dîtî, ez neşêm ser xelkê dî biceribînim. Erê te pêşkeftin divêt an ne? Hindek kesê dimayne di cih de li serî. Ez biryarê bi rizqê te bidim. Em bi xêr hatîn. Tu ji kî ve tê? Nebêjî ji karî. Hindî ez te bînim tu ji karî tê. Ne ev cara ne. Ev cara ne. Min demê çêkirî te biçekê bihêm di vê rê baxivim. Bija hinde cara wextê ez têm wisa ez tu zanî şiûrî çi pê dikim? Di berî biçine babetê de. Wextê ez şûlî xilas dikim û ez ez wê rojê spêdêzî ji xewa radibim ew ez dihême vê rê. Vêca ew bêhna xwe vedey tu zîtir radibî. Erê vêca pertûka Zeredeşt wisa axift, Hema rêza ewilî dibêjîtin Zeredeşt ji xewra bû, hate ber derê şikeftê morê wî yê digel û qel yê digel hetavê diaxivîtin. Vêca dibêjîtin. Spas ku tu min wek hetav dibînî. Vêca mayk mor ew ka tu çawa. Welê hate. Vêca ew şev re te serê min de ez bêjim Zeredeşt ji xewra bû. Çû digel dî axift. Rojê axift. Gel ewî axift. Li guhê me jî roj e. Roj e. Bes ba Tu jî dizanî ku kar yanî vê gavê ya welê hatî ku mirov mirov çê kêm wextê xwe bide tiştekî dî ji bilî karî. Niza ku defte çawe. Vêca ka ya te pitir bi şevê bî bi rojê bît ew bes hemca kar e. Belkî ev e jî kar bît. Tu hest pê dikey ku ev e kar e? Ne. Bes bi kar e. Pointekê de divêtin tu bigehiye radeyekî ku hindî karekê te heyî tu bikeye play. Yanî work kar tu bike yarî. Çunkî ez dibînim wextê dibîte kar tu gelekî saca xwe jê dibînî û dibîte bargiranî. Heke mirov xudan kar bît mirov dê şêt tu dê tehekime vê key. Bes heke tu cihekî kar key li dev kesekî kar key goreyê rênma û yasayê wî belkî tu yê sinûrdartirî. Bilfeil tu gelekî sinûrdartirî jî. Taybet jî Eger em behsê inyeta an jî armanc û egerê bû çi em kar dikeyn bikeyn. Em bi carê kar dikeyn bû dabînkirina pêdiviyatiyê dixwe. Wane? Belku heke te ew tengaviya wan pêdiviyatiya neba, te ev ev kiryare ne bes ev kar e, ev kiryare hemî nedikira. Nivêca ev ya bûye êkî yasaya ez bi kar tînim hemî gava. Wexta ez temaşe êkî jî dikim û gelekê nêzîkîn bît ez berpirsyarê jî jê dikim. Ez bijimê ev karê tu dikey, tu hez dikey bikey an pêdiviyatiyê te hez dike bike? Bes 80 sedê ya keskarê tu van pirsyara jê dikey nabêjine te ku ji neçarî? No, not sedê dibêjin. Ne 80 sedê. Tamam tamam. Çünkü wasa ji dil wasa ye yanî rêjeka gelek kêm e gehîte wî radeyê azadiyê azadiya aborî bît ya çi bît. Ku ev xwe bes wî wan kiryara bikin, wî karî bikin yê ku zewqê wan lê det an hest. Pidiriya dahênan û pidiriya wan tiştê em li dewroberê xwe dibînîn nûke. Hemîş wan 10 sadeya mirov ve derketî. Wek bîroke wek hizir. Wek bîroke wek hizir e. Wek Çunkî wekî dî kar ev ê tu bêjî ku ev e kar e gel borîna demî tu twastî. Bes bo ya dî ya layenê dî jî ew e ku van dahênan jî ew ê tu jê dibêjî yê ku ji bîroka kesekê azad in. Lêkdana wan a an jî berhemîna Pêdivî nota sadeya kesê dî. Pêdivî wê çendê ye. Bêje heke te bîrokek hebît seke ve tiştekê yê paradoksa yê hevdij e û bes wekî dînamoyê yanî handerê jiyanê jî lê têt. Ez wisa dibînim ku mirov piraniya jiyana xwe bi van karê ew ê mirov hejê neket, ew ê def mirov bê bê biha bê me'na borînît da ku rojekê Wî karî ke te hejê dike. Û piştî te demekê kêmê heye. Çi emir temenê mirovî karîgeriyê lê diket, wize lê diket. Dem westiyan belkî ew şiyanên mêşkî te hêdî hêdî namînin, nexweşî, tenduristî wene. Bes ba ew e heku dibêjin ew ronahiya dumahiya tunelê wene. Ez zanî ez ez ji vî tiştî tirsam gelek. Wextê ez min 13 saliyê dest bi karî kirî. Ez 13 sal bûm. Ber medxelê dermana îngilîziya min a baş bû. Îca ez kêrwêrê hatim ku muzîka ez dermana diketim û min bîr dan gega gele geleka baş e hey. Yanî min zanî ku her tişt li kîrê ye dê ça keme filan tiştî û yê dî li kî ve û yê dî li kî ve. Bes ez min ew tirsa hebû. Min dizanî ku min divêtin biwarekî de kar kem ku ez dahênana xwe bînme derve. Bes heta ez digehme wî karî di van kara hemiya derbas kem. Û ez tirsiyam min digotî di rêkê de dê ev kare hemî min wastînin. Çunkî ew demê min kar dikir ez sinêle bûm û tu zanî sinêle yê çaye yê full energy ye. Ez tirsiyam min digotî ev enerjiye namîne. Bes spasî ve ev enerjiye gelek ama yo gelek zêdetir jî lê hatiye. Berî tu bigihî karê hunerî manê ne bes te bes ne li wê dermansaziyê an wî cî şûrke te hende karê dî jê dikirî. Dinyaka karê dî. Tu peşîman î wê serbora Te li wara birî. Te yanî tu şiyaye bi xwe mifayekî ji wan ser biro. Karê min kirîn hemî nûke wekî kîskekî ne bi wê dahênana nûke ez bi kar tînim karê xwe hunerî de. Yanî hinde jara ez tû karê hunerî de wan dîmena çêdikem, wan roja çêdikem, wa tûnê wan roja yan muzîka wan roja bi kar tînim. Ew hingê min kar dikir li hinde ca. Hinde karê de yanî bûye berhem bûye bûye dahatek bo dahênana min. Jî derek. Bo arê dî de. Nê Hunerê rasteqîne jî ew e vêt vêt hesab xwedîka rastiyê bît yê layenê dî bît mane belkî bi şêwazekê can yanî yê cewaz bes vêt naxê xwe de jêder her ji biwarê diyê cîhanê îna min yanî ez ez hizir dikem tu tu şêv çi ye bo nimûne nav karekê asayî jî de yê ev ê em bêjin saet 9 heta 4 mane jiyana fermanberekî karekî wî ew ê ku belkî di çavê te de wek hunermendek ev e jiyaneke ya ku bo te kêr te nahêt mane bes tu şê hem biçiye tu wêrê de û bi xwe îlhamê sirûşekî jî bînî ku tiştekî pê afirînî. Rast e. Nuke ez muhawele dikim piçek wedî xwe nêzîkî sîstema bikim. Çunkî ez kesek im ez temamî dijî sîstema me. Ez temamî dijî hindê me ta ki saet nehî sibê de rabî deve tiştek karî. Yanî ez hizir dikim bû tu heyata xwe xirê dimezêxî. Îca xwesatan heke karek bît ku tu hejê nekê bes tu yê çî ji ber dihatî. Tu zanî çend ew xewas pêdê ser te giran dibîtin. Bes min a ceribandî niha ez li dezgehekê dî kar dikim. Ez piştî du sala sê salet ku min karê azad kirî ez freelance bûm. Min muhawele kir biçime ve dezgehekî de. Tu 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 bi kêr hatî? Çunke ez pisyarek No, tiştek e. no, no, yanî bes roja ewilî jî min yê têgehandîn. Yanî min a digel axiftî min got hê. Ez yê hosa me, mêşkê min hosa kar diket wextê ez neyê girêda bim demî ve. Tu yê hosa yan tu yê hulê hatî? Çunku ji min ve kar karîgeriyê li kesatiya mirovî jî diket. Gelek. Mana yanî ji belkî daxwaza te ew karê te yê hunerî yê afirandinê yê azad tu yê kesek kesekê sozdarekê afirandî yê ku êdî neşêt jêr sistema de kar bike. Bi şêweyekî ez dibîjim ez dibêjim ne çunkî xwe wextê ez her herê wisa bûm yanî çunkî her tizra min de ew bû ku divêtin ez tiştekî çêkem û di nefsî demî de jiyan ya ji min çîtin yanî li şîna ez 5 saeta li vê medxela dermana bim diçim bi xwe gerhim da fikrekê ji sirûştî wergirim bihêm tiştekî dî çêkem hemî gava min hizir dikir ku jiyan ya ji min çît û ez ne li wêrê me û ez najîm. Yekcarî ev bû min gelek ya ron bû wextê min û te li dezgehekî ragihandinê kar dikir. Rojê Newroza jî ez li wêrê bûm. Yani tu dizanî rojê serê sala viya ba em li wêrê ban çunkî da romala wê Rojê cejn. Em li wêrê bûn. Eyniya em li wêrê bûn çunke em zigurd bûn. Mane? Ji ber li wêrê bûn me kar dikir ka da xelkê dî tiştekî bibînîtin mane. Bes pa eva tu jê dibêjî ez gel te me. Bes pa mirov kengî çê vê azadiyê bi dest xwe ve bînît eger mirovî ew pêdiviyatiya fer wî de hatî nebît. Mane? Eger mirov yê neçar bît tu neşê bêjî da ku ez vê derketina li gel hevalê xwe ji xwe nekem ez dê wê bêminetiyê wê bistahiyê dema dema xwe bême xwe danê karê xwe. Min ev hizret kir bibûre. Min ev hizret kir bes piştî ez çûm min karê azad kirî çar mehê destpêkê de ku wextê min destê hemî sîstema berdayn mal mal kar kirî tenê wek azad ez derdiketim saet pêncî êvarê wisa digel hetavê hetav çixarê jê me ve ser kompîterî kar dikem Bo min diyar bû ku ev wextê ez azad kar dikem, min pitir dihat dest xwe veyîna saleka karkirina min di sîstemekî de wan çar heyva de min derê xist. Yanî bo min tiştekî xerîb bû. Eslan pitir mirovî pal det wextê tu yê azad bî. Bes heke tiştekî tu bikey ku tu hejê bikey. Dîv tiştekî biçî ku bîn dahênanê tê de bikey. Ev e sozdar, ev grafîk dîzayner. Bez bêje ev e mişkîle li vêre ew e ku min xwe nimûneya dîtî, ez neşim ser xelkê dî biceribînim. De ez we bêjim. Henê neşim bêjim ku bo xelkê dî jî hemî ev tiştê baş e hû bikene henê. Ji mêryarek dê çiket. Wane? Ya bi zehmet bîne. Bo nimûne fîterekê trombêla dê çiket. Heke ew vê azadiyê bide te xwe. Heger rojane neçû bo nimûne pîşesaziyê, xelk êdî qesta wî nakin. Xelk nabêjin ey ola ez li ser xwîn me mala te bedegê mala te wane. Da ku tu wê zehmetê nebey. Wane? Yanî ev e cara te gotî ji pîşey bo pîşey. Ji mirova jî bo mirova ferq e. Yanî min ez hinde kesat niyasim ku heşin dê dikin tu spî dizî rabî deve çi te dewam e. Ez ne bi dijî hindê me bes ez dibêjim bo soziyê ve bikêr nehat. Çunku min bi xwe Serbora min, min ya xwe dîtî ku ez yê berhemdartir im gelge dema ez pêdê zê radibim. Em yanî ez berva jî te me bo vê çendê. Lewma jî ez karekê dî dikim. Bes zekê ez dizanim ez dijî hindê me ku tu spêdê zî ji xew rabibîye ve bo karekî bes min dem yê heyn ez saet pêncî spêdê radibime ve. Tu dizanî pêdivî ye bo vî karî. Ne Ez radime ve me hezrek heye ekser çime ser kompîterê yanî bes glaseka ve dixwim bê tiştekî bixwim me ekser çim ser kompîterê kar dikem çunkî ya mêşkê min de ku ev ez ê bo sozdarî dikem ez ê bi xwe dikem bes wa ez bo pêncî spêdê bû çi dezgeh û tiştê dî narabime ve ji xew. Ha ê ê tamam tamam. Yani heke ew deme bîtin bo min bîtin ez ê rabime ve spêdê min çi mişkîle digel nînin û ez radibim û ez yê bi keyfim jî bi hindê û keyfa min jî tê din ez dikem û ez yê berhemdartirim jî ez jî spêdehiya bes wextê ez bi xwe kar dikem dîv demê dixwe. Ez dê piçekî navbirekî de me me dizanî ji ber çi. Diga em ê em ê behsê serbora xwe ya min û te dikeyn gel karî wekî em piçekî belkî ji piraniya kesên Dihûkê yên Herêma Kurdistan em piçekî bextewertirîn. Ez nabêjim ku şans ya bi dest me bi dest me hatî belkî şiyan û zîrekatî jî ew vê piştrastî jî ez dibêjim. Bes pa ew kesên ku Kar dest nekevît anku kar dikin belkî ev azadiye nebît ya ku dîv heza xwe jê bigirin. Ku mixabinî ve def me eva mişe ye. Destpêkê erê kar nînin an jî boçî me rêjeya bêkariyê li def me hinda hinda zêde ye. Û em şîn çawa dê derfetê karî reya te. Ez ser dikim karê heyn. Karê heyn bes Bi şêweyekî hemî kes hemî kara nakin û diheqin jî. Diheqin? Diheqin jî. Ew kesê bo nimûne wê Bengladişiyê li vêrê ev ê kar dikin. Karê pak paqijkirinê radibin û ez ji dil jî spasiya wan dikim çunkî gelek bi şêweyekî baş dikin. Belkû karekê gelekî pêdivî ye jî. Karekî gelekî pêdivî ye. Bes li welatê xwe nakin. Gelek kes li vêrê Kar naçine ber xwaringeha û çi karê dî nakin bes derve dişin we bikin. Û ez vê bo egerekê dizivirînim me ve. Çimkî em ê civakekî de em hemî ku du niyasîn. Bes li derve kes te naniyasîtin. Îgoyê te dihêlîtin li derve tu biçî ber xwaringehekê amana bişûyî. Çimkî kes li wara te naniyasîtin. Bes li vêrê ya ji min ve pîçekê îgoyê te nahêlîtin tu van de kara bikî. Tamam e? Û hindek xalidiyê te hên ku ez dibînim xelk berçav nawergirîtin wextê dest bi karekî dikin. Sehkê. Nuke tu xwedan karekî mane? Te karê xwe yê hey, dê bêj bo nimûne. Ez hatim te te divêtin ku hindek fermanbera bînî li dev xwe bide karî mane? Te pênc fermanber bên. Ez jî yek ji wan fermanbera me. Baş e heger em hemî pênc fermanber wekî êk bîn bawer nakim tu kesê zî bi zî bide karî bes heke fermanberek hat zimanekî ji yê dî her çara latir dizanîtin. Ewî pointek jî dî her çara hey. Fermanberek ew ew her ew fermanbere hat Programekî kompûterî dizanîtin. Ew du pointê şiyê dî hemiya çêtir. Yanî wextê ta ki çîtin teqdîmî cihekî tu dikey bizane tu ne ew kese bi tenê te teqdîmî vêrê kirî. Û divêtin te hind point hebin tu ji kesê dî hemiya çêtir bî. Bes eger tu her çûy û yê dî jî hemiya wekî te yanî pênc CV yê bo te hatîn keş wana ji bilî zimanê xwe çi zimanê dî nizanîtin. Tu dibîtin hîvîya yekê dî bî ku bihêt êkş. Tiştekî zêdetir pointeka zêdetir tê de bîtin. Yani wekî ve bi şêweyekî hemî CV ne bo kesayetiya te ne ew CVyê tu firê dike ca. Bes bo nimûne min pitir çansa hinde ye hey ez biçim li dezgehekî bêhme wergirtin ji kesekî ku zimanekî dî nazanî ku zimanê îngilîziyê nazanî çunkî ez dizanim. Min pointa pitir hin min point ya hey ku ez zîtir bêhme wergirtin li cihekî ji kesekî tir çunkî ez çend programê di kompîterî dizanim. Sergê. Ez vê hizirê dikim. Eger bibînî ku şêweyekî xelet zabît min agahdar ke. Ez ê ez ê hizira te ya ku dirist ya ku ez hevra me girte ez ê tînim ser civakê me û ser ketwarê me Kurdistanê. Carê berî her berî berî kirêkarî ez ê hizira xwe. pîşeya karî de dikem. Heta nûkeş min ve giringtirîn xala me ya karî ne berhemekî baş e, ne quality ye. Ez tê negihiştim bibûre. Vê gavê ez xwedan kar bim. Bû nimûne ez midîrê televîzyonekê bim, ez min ya te jî livand. An jî bû nimûne min cihekê fîteriyê hebît û hindek hindek karmend lef min bin an jî ez midîrekê qutabxaneyekê bim her tiştek ez xwedan kar bim. Niyeta min, armanca min a serekî ne ew e ez berhemekê cûrekî gelek baş yê quality pêşkêş bikem da ku ez dî van çenda biçim. Armanca min ew e rê vebiçît dahatekê baş bi zehmeteke kêm û nav civakî jî de harîkar bît ev kare bo min da ku min yanî rêzeka mezin hebît. Mane? Lewma jî dema ez HR bim, ez îdara cihekî bim û bo min ez CV bo min bihên an jî kes bihên teqdîm bikin, ew tu jî dibêjî ji min ve li Kurdistanê wasa nasekenê jî ka ev e wila ev e du ziman dizanît ez dê wî wergirim. Karê nûkê gelekî berbelav bûn. Mişkîle ez yê Ziman ziman yê bûye. Ez yê setkeme wî bajarê ez lê dijîm. Ez li Erbîlê. Belê. Li Duhokê dibîtin wisa gelek nebûn. Bes li Erbîlê Bes tu nabes tom gehiştî yanî zanî em çi dikin em em hêşta em saetkênê ola eve xweşkur e an eve ji maleka baş e an ku em saetkêne Madenê wî. Em saetkêne kesatiya wî mane em saetkêne sal û xeta. Ne em ne saetkêne şiyana hêşta. Eger ne ji min ve da berhemî diyar bît. Bavet ne ew e kar bûçûna te çi ye bûçûna min ew e. Da ji berhemê me yê diyar bît. Min gelek ev taqîkirine dîtî. Yanî ya bi serê min bi xwe hatî. Keseke dî hatiye wergirtin çimkî nêzîkê karî ye. Ne ku ew e kar baş ku karî baştir diketin. Ev şêweya ez gelek dibînim. Yanî bo nimûne hebûna wastayî di nav kara de. Yanî kesekê dî heyî dibîtin çi zimana nezanîtin jî bes wastayek vê hebîtin bigehîte cihekî. Manê du rehendê tên li vêrê vê babetî. Êk ew e ku dadperwerî nîne wene. Em em hemî gava em rexnê li vê çendê digirîn û ev e ne dadperwerî ye. Bes heke em li cihê wan bayîn tu dibêjî dawekê? Ne em jî dawekê. Ez dibêjim ez jî ez jî digenin me yanî heke her kesekî wastak hebîtin diketin. Her kes her kes. Min jî hebîtin wasta li erdekî dikem. Rast bêjî. Vêca çunku ev me çunku em bes bi çavê rexnegiriya dad dadperweriyê sedkênê bes çavê dî çi ye? Erê te pêşkeftin divêt an ne? Eger te pêşkeftin divê. Ez nûke point te gehiştim. Mebesta min hemî ew e. Yanî wekî diyar me pêşketin heta nûke neviyaye. Çunku bêyî ku ez Çime di nav hîrkatiyê di kompaniyekê de ez bes sehkeme berhemê wê, ez ê zanim ka prosa wergirtina karmenda, prosa bo nimûne helsengandina şiyanê ew ê tên teqdîm dikin û CVyê xwe virê dikin ka ya dirist e an ne. Me kompaniyê teyn, me saziyê teyn, bes bo ez nabînim ku ew yê niyatiyekê dikin. Ji min ve li goreyê civakê me serkeftin ew e tu astê xwe rabigirî. Yanî bes kêm nebît. Bila li cihê Bes xwe me bî. hewl nedaye Ku em pêşkevîn. Yanî hemî tişta xwe bi babetên dî jî yê neteweyî jî me bes kulturê xwe me hemî hewlêt xwe yê di me zêxtîn hemî şiyanê xwe yê di me zêxtîn kulturê xwe parêzîn ne pêş bêxîn. Ji min ve ev e Egerekî gelekî serekî ye bo çi me li Kurdistanê dahênan nîne. Ez belkî gelek kesa eciz kem jî bo çûna min me huner jî nîne. Mebesta min em çi xelekê de jî behs kein. Mebesta min çi ye huner me kesên xudan şiyanê teyn. Me kesên xudan hestên huneriyê teyn. Bes mebesta min berhemê hunerî me nîne yê ku ji tiştekî nî afirînît. Eger em sakinê vê gavê bes tişt dubare têne kirin. Yanî hem berhemê sîkê Ez vê divegerîn min ve bo hinde xala bes tu axivina xwe xilas dike ez dê bêjim. Amaje pê bide. Mebesta min wekî ez dibînim me ew xwast nîne bo pêşketinê, bo tişt niyatiyê. Ev e neş êk wan Wan armanca ye yê ku me binemayê xwe di karî de, di jiyanê de lê ser ava kirîn. Lewma bo nimûne dema tu têy def min teqdîmî karekî jî dikey, ez te li goreyê wan binemaya na ez napîvim, ez te nahelsengînim, bibûre. Ez te nahelsengînim. Ez neçar im, serkê me wila. Sozdar xoşkur e. Ez a dê vê keyn di roja min Sonayîtir çît. Sonayîtir çît. Boçî çiku yadî ser min pêdivînî ne. Ez berhemekî baştir ji dî pêşkêş bikim. Ez ê divegerîn me ve bo egerekî. Mesela nifşa. Ew nifşê li berî me wisa rijdin ku ev ye bi tenê şêwazê karkirina vî tiştî. Rêk bi nifşênî nayê de danê hinde hizirînî bînî te hebûnê de. Êk ji wan nimûna jî ez ez wisa dibînim ev e hizira min e ku filma Fîstavala Duhokê. Çend cara ez ez li wê re bûm min a kar kirî jî û ez volunteer jî bûm xwebex jî bûm du cara. Ez dibînim filmê me hemî gava tûnekî kurdayetiyê tê de û her gav trajediyek hera sax dibî devet nav filme fîstavalê de. Yani curekê trajediyayê heriyê tê de hey. Hema sekê bersivayê kurtî me heta nûke komediya komedî nîne. Mane? Yanî qeza min berova jî trajediyayê me komediya dirist nîne ku me Belkî ev e jî eger hin dibît. Ew ê kişwana çunkî çêweyeke dî setkene komîdyana lêre. Li wek lêbûk pê tran. Bijne qeşmer. Bira stranbêjî mitrib bûn berî çendê. Xelkî kiçê xwe nedidanê. Wane? Mitrib bûn. Vêca eva filme fîstavalê de min dîtî ez hizir dikem her saxkirina hindek trajîdya ye. Filmekî kurdî min nedîtiye ku filmî wel min kiribîtin ez tirsim. Mere min pê nîne ku Binyatê filmî ka ser çi ava kiriye. Tu çê her wan trajedya hinde tişta jê bîne derve ku wel min biket ez dipirsim. Bes ew hest ew ê hemî gava min ez werdigirim ji filmê di kurdî her ew ew ê tapaseriya kurdî. Yanî trajedyayê di kurdî çi hestê dî ez wernagirim ji wan filma. Ma film ew e binyatê filmî ew e tu çê temaşeyê filmekî bikeyî hestekî bi te bidet hizirekê bi te bidetin. Te filmekê paşerojê nîne yê kurdî yanî filmekê futuristic te nîne. Manê a vî sekê. Te behsa filma festivalê kir. Ev sala ez pêşkêşkar bûm û panelek ser babetê zimanî min pêşkêş kir. Mamostayê mezin panelistê me bûn. Ev babete piçekê me behs kir. Şêwazê hizirkirina ne bes Kurdî, kesê Rojhilata Navîn ku em arasteyê hizirkirina me yê li raborî ne yê li paşerojê. Rijdin ser êşanê bi serê me hatîn. Hema yanî xwe xweşiya jî em behsê ya borî dikeyn ne pa belkî hûlê bêhte ne an ez dê hûkê me hene. Yanî ev e wekî şêwazekê wekî aîdeolojiyeka vê herêmê ye ya Kurdistanê jî. Ya dî boçî boçî hunerê me jî her behsê trajediya me diket û ew karesatê Çunku ji min ve eger raboriya Kurda hind karesat tê de nebûn jî her daya wasa bît. Ya ku ez dibînim di vê sebetê de ew e ku siyaseta me û hunerê me jî yê heman peyamê eger te hizira xwe tê de kiribî siyaseta me jî besî besî xedra li me hatiye kirin ev e bi serê me înay mafê me yê dixwarîn ev e. Yani tu dibînî ev e kesayetiya Kurdî ye? Ez dibêjim em civakekî hindê siyasî lê hatîn yê bûyne civakekî siyasî ku êdî hunerê xwe jî da her peyama me her ew e li gel peyama siyasî çît. Vêca kabûçî em neşên biyavê diyê filma yê hunerî binim ne vê gavê strana kurdî ez wekî ez te digeheştîm bes êk tarzê hey êk vane. Pitiriya stranê kurdî, pitiriya huzanê kurdî hemî ewan ew bi ser êşanekê ve hatine gotin. Navarok, wek Navarok hemî ser êşanekê hatine. Şêwazê şêwazê muzîkî jî me gelek fire fire rengî tê de nîne. Filma jî de çîrok ser zarokekî bît an ser pîremêrekî bît ser hevjîniyekî bît her ew tarzê trajedî ye. Mebesta me boçî me te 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 gotî boçî me fiction nîne yanî xeyalî nîne mane boçî me drama yanî dramatîk kêm ya hey. Hemî derdeserî û trajedî. Vêca alvêrê ez mebesta min çi ye dahênanê hunerî. Ma ma kê rêl hizra te gir girte. Belkî rêl te tête girtin canibê berhemînanê de pare bi vî şêwazê filman, vî şêwazê berhemên hunerî yê filmî bîtî strana bît nahête dan, nahête mezaxtin an ku te şiyan nabin. Hindek kesê dimayne hizir wek hizir. Hindek kesê dimayne cih da li serî ku berpirs ji hunerî. Û rêkiş bilî wan a kesê dînayê te danê ku biçin dahênanekê bikin. Baş heke de şiyanê bo ji min re yê aboriyê baş heban ku bêyî wê wî kesê desthilatê hunerê xwe bikey. Tu da şêy tu da şêy dahênanekey. Min awe kirî jî min awe kirî jî erê bes na naçîte ciha. Na belav na naçîte ciha. Çunkî bo bo wî bo wan kesan nexweş e. Ku tu piş wan re biçiyê, divê tu pirêka wan biçiyê û tu pirêka wan biçiyê ew bibînin tu tehdîdî li ser serkeftinê wan a te nabene serî. Ev e ev e desthila giştî ye wasa ye mane li hemî ciha. Ez ê behsê layenê hunerî dikim nizan ez ne min layenê. Ne mebesta min yanî ne bes Kurdistanê belkî li hemî ciha heke te ew desthilat da kesekî ku mayê xwe di hunerî de bike dê weket. Wala. Ji min ve hema ji min ve mirov hemî gava çi dike berjewendiya xwe. Vîca yek ji wan berjewendiya ew e ku ez Ez biryarê bi rizqê te bidem. Bi rastî vê mirov heşindê diket. De boçî eke xirabî bît ez xirabiyê li te bikem dê li defindeke bi xwe methê kem dê bim ez şiyam Başî jî bît ne tu dê bêjî bi reka min ê holê hatiye. Wana yanî xirabiyê jî ez şiyamê yê dî jî manê min hêla bibîte. Ji eve eve ya hey bes mebesta min boçî mebesta min dahênanê de çi ye? Boçî stranên kurdî bo nimûne yê nûkeyê serdema ne, her dubarekirin û vecîna berhemê berê ne. Boçî em ê stranên folklorî her dubare dikeyn. Erê ji dil wekî em dibêjîn eger ew e ku me divê kulturê xwe biparêzî lewma em her wana nî dikeyn an jî me hizirê nî nînin. Fekê sînemayê de min jî li gel filma festîvalê kar kirî gazinda mezin ew e dibêjin me sînarîst nînin. Seke di çanda niha ya Duhokê ya Badînan ya Kurmanciyê de me nivîser nînin. Lewma hemiyê dibûne wergêr. Ez dijî vê hizirê me. Me yê heyn bes rêk pê nayê dan. Ew kesê rêk pê têne dan ew ew hizirê baş ne. Lewma me bes wergêrê di kitêba hene. Boçî me boçî me kes nîne ku kitêbekê bi xwe binivîsît. Me bes yê teyên vê re giştî ne ku kitû mat ew hemî gova. Me bes hemî yê bûne wergêrê di kitêba. Boçî me kes nîne bîte xwe danê bîrokekê ku pertûkoyê bête wergêran. Min ya wekirî. Du per du per du pertûk min ê wergêrayn çunkî min çi taqîkirin di nivêsanê de nebû. Min du pergê pertûkê wergêrayn ez nukê çar pertûkê dît nivêsim du yê temam bûn du yê dî jî dê şinî temam bikim. Çunkî ez şinî min xwe li wî astî dît ez bihêm pertûkekê binivîsim bes sîk jî ya heq e yanî hema yek çineyê bihêtin wela min romaneke hey. Çîsehekê ne bi nav roman e, ne bi hizir roman e, ne bi wêne roman e, ne bi jîngeh roman e. Bes ev ev jiyana ve girêdaye. Mebesta min çi ye? Yanî ez jî we dibêm boçî me kes nînin yê di xudan şiyan ku romanekê binivîsin. Ez nabêjim tiştekî xirab e tu wergêrek. Çimkî ew kesê nika romana nivîsin hizira dahatî de dikin. Dahatê hatina romanê de. Kêşeka civakî ev e. Kêşeka pêdiviyatiya ye. Anku heke. Baş e nuka heke te hizireka romaneka baş hebît bes tu hizir dikeyî dahat pê ve nahêtin. Tu dê yê dûdil bît belavkirina wê romanê de. Çimkî tu bi xwe vî nake kar mane? Bes heger tu bibînî sîka romana gelek ber belav e. Destpêkê dê gelek romanê bêserûber hêne belave kirin, dê ew hêne print kirin. Bes gel borîna demî xelk dê xwe pêşê xînin di vê meselê de. Bes wergirana pertûka de, nivîsana pertûka de kes yanî neşê dikete serçavê serekî yê jiyana xwe. Bes heke bû serçavê jiyanê serekî yê û hinde kes me hebûn hatin dahênan tu rê de kir, tu gelek tiştê baş bînî. Ez gelek kesa diniyasim, min li gelek ciha kar kirî. Kesê dahênan min gelekê dîtin. Yanî min jî min jî digotî ku kesê dahênan nav me danînin bes gelekê teyên. Bes ew kesê te rêk pê têne dan ne dahênan in. Vî ez tiştekî bidibêjim. Ez ê vî em behsê nimûna dikin. Wana ez kesekî niyasim tu kesekî niyasî. Bes giştî bu eger sekê me televîzyonê ez sekê me guh bide me radyo ez em çîne filme festîvalê em ê berhema dibînîn. Em dê ez dê wê helsengînim. Me dahênan kêma hey. Dubarekirin kopîya hey. Bo min boçî eva serincrakêş e, ji min ve ez wasa hunerî giheştîm, ez wasa wek jêderê serekiyê hunerî giheştîm ku hem di nivîsîna pirtûka jî de babetekî edebî ew jî çite çarçova hunerî de. Çi stran gotinê de eger jiyan ya bes xweş ba siroş û îlham dat kêm bin bo berhemê hunerî. Tu tu neşê bes mana anku rewşa nûkeya Kurdan da, rewşa nûkeya Kurdistanê jî da. Te pitir delîveyê heyn çunku pitir nexweşî û pitir astengên pitir delîveyê heyn bo dahênanê û sereray vê çendî bes dahênan nîne. A kêşe çi daye? Tu zanî ew tiştê bi serê Kurda hatîn tu çê hin dahênaneka mezin jê werbigirî, hin dahênaneka mezin jê werbigirî ku tu bi ser miletê dî hemiya bikevî çunkî tu çê vê êşanê hemiyê flip bikey û bi xwe bike dahênan tiştekî jê bîniye derve. Yanî te gelek serçaweyê hey bes kes bi kar nayênît û yê tu mayîne tu wêrê re. Anku mebesta te jî ew e ku viya ba Kurd pir dahênertirîn ban ji ber ew ê jê dimane. Vê sekê em dê em dê xelekê dî behsê vê çend dikeyn te gotî Kurdçiyan vê hemiyê bi xwe bikene jêder bo berhemekî ku pê gihine cîhanê. Ez dibînim Kurd pitir creative in ji hemiya ji ber van ew tiştê bi serê wan hatîn. Çunkî tu çi cara li dev kesekê bextewer dahênanê nabînî. Xweşî û keyf ji min ve tiştekê sade ye. Wane yê gelek yê rihê wî, rêşalê wî gelek kîr naçin. Çunku pitir yê demkî ye ji trajî trajîdiya pitir çêtkarîgeriyê di nav kesatiya de dike. Yenî kîrtir e. Bes yenî ev e ev e ev ez dibêjim ne ku rexne an tiştek. Ev e bes yenî dîtina min e bû bû bêjîn bazarê nûke ez bîn ez xuda ez Yê hunermendê xudan gelek şiyan dibînim. Yê xudan dahênan dibînim bes berhemên lawaz ez dibînim. Başa te te behsê rexnê kir. Ez sizer dikem rexne jî parçeke ji dahênanê. Sekê civakê Kurdî de ez dibêjim kesek nebûye bi şêweyekî dirist û têr û tesel rexnê li hinde tiştê can bigirîtin. Çunkî heta nûke wextê tu yekî dibînî rexne lê dide girtin. Hemî gava Bêjîtin ew rexna li min tê de girtin bo êşandina min e, ne bo pêşveçûna min e. Vêca me rexnegirekê gelekê baş nîne da bişêtin berhemekê baş baştir lê biketin. Nuke em dibêjin me ev me niyetê vegirê de niyeta wî ku tu bêjî paqij. Ne ez hizir dikim şêwê baştir nizanin yê rexnegirtinê. Yani ne ku ku xirab in. Bes ez bêjim şêwê baştir nizanîtin. Belkî şêweyekê baştir zanî dê rexneka geleka can girîtin. Yani ev podcastê nuke em li vêrê dirust dikeyn. Te dê te rexne hebin ku kesek bi şêweyekî tund rexnê biketin. Bes bo min dê ya xerîb bît êk bihêtin bi şêweyekî gelekî can rexneka can bêjî te te heke hosa bo de baştir bît heke hosa bo de baştir bît. Ez xwe hez dikem ew ê saetkene podcastê me wana têbîniyek rexne. Ez gelek hez dikem rexne li bête girtin. Bila me virêken bila bo me binivîsin. Çunkî çunkî ez dibînim bi şêweyekî ku ev kesê rexnê li te digirîtin hin başiya te divêtin yê tiştekî dibînît ku tu tişê baştir bikî. Sekî tiştekî tiştekî kenî. Ew te behsa te me ew rexnegir nînin. Me hindî kesek me dît bît xwe vî vî rolî îna bîte derî ev role gêra bît. Em Hinde meremê take kesî li pişt wan kesa bûn. Ez gelek dibînim. Ev ê sosyal medya de xwe kiriye rexnegirek tiştekî de. Sosyal medya ez çime wê babetî. Bes bûn min ew kes ew ji nav civakî biçekî yaxî bûn. Xwe veder kirî. Mane ew ew ê şas. Ew in ewê rexnê digirin. Yê dî em ewîn ewê bes social media rexne digirin. Face to face heka em rûy bi rûyê ku didbîn piçekî em rexnê nagrin. Kê rûyekî keyfxweş nîşan de ye. Mane bes social media komentê me hemî bûne rexne. Yanî hemî bûne rexnegirêt siyasî yê civakî yê mayê xwe di kesatiya kesa dikin. Bû hindê e anku pêdiviyatiyeka hey. Me belkî pêdiviya em pîşeyê rexnegirî jî damezrînîn. Ev tişte hemî di me hatine gotin bes kes pîte pê naketin. Yanî takê rexnegir yê çawa bîtin, çikeyê dê çawa gihîn yek kesê dî bê îhsas pê biketin ku tu yê hicûmê dike ser. Eşkandina wî pê. Yanî bo nimûne ez karekê xelet bikem û tu bihê bi şêweyekê tund bêjîye min ku te karekê xelet kirî yan te karekê neyê başiyê kirî, ez belkî guhê xwe nedeme te. Bes belkî tu bihê pirekek odî bêjîye min sekê te ya ho kiriye henê tu tişiyayî filan tiştî baştir lê bikey. Min divêt min nevêtin dê hest bi hindê kem ku te bû başiya min e te tu nehatiye hindê hestên min bişkênî yan tiştekî wisa. Vêca ev kesê bi nav rexnegir ev ê belave bûyîn taybetî vê dimahîkê nebû hindê ye ku rexneyek an tiştekî baştir bihête kirin. Hindek meremê diyê takekesiyê li pişt bûn. Ya ma tiştekî diyê hey. Te heke te rastî vêt yanî em ez nabêjim civak ez em ez jî parçek ji vê civakî ez jî wisa ez çunku dev xwe dibînim. Em nexwedan biryarîn. Em nexwedan boçûn û ew diyê taybetîn. Ha hizirê taybetîn, dîtineka geleka taybetîn. Belkî lewma jî me dahênanîne. Belkî lewma jî me re'ya li ser hemî tişta heye. Weye, weye te tiştekî can got. Çunku boçî dema te heta te biryarek hebî, biryarekî bidey heta te boçûnek hebî gelek kar pê divêt, gelek hizira ka kîr pê divêt. Ev ez zanî tiştekî îna bîra min nivîserekê gelekî navdar yê cîhanî dibêjît. Nameyekê bû kesekî virê diket ya dirêj ya du per. Binî nivêsît bibore ez ê bi lez bûm lewma hinda dirêj e nama min. Anku heke min dem heba da nama min a kurttir bît. Da min pitir wext hebît hizrêt xwe hizrêt xwe puxt kem kom kem. Te tiştekî can got lewma em hin tax vîn. Çunku me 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 ew derfet nedaya xwe xudan bo çûn bî. Sekê Kwestanî. Heger em hemî gava tizrahandî de bîn, em hemî tişta dizanîn, em çi cara çi tişta nizanîn. Yanî bo nimûne hinde cara nav hevala de sihbetê siyasî têne kirin. Hemî gava ez ew kes im ez dibêjim min xwe min çi rayê nînin ser. Çunke ez çi jê nizanim. Yanî min qabiliyeta daya xwe bêjme xwe ku ez nizanim. Bes heke her min min hat û min xwe kira zana, dê wê gavê min rayê min balave bin, dê min rayê ser hemî tişta hebin. Bes vêtin hindek ciha terxan kem ku min biryara divêr de heye. Nuke tu bû min behsê hunerî bikey min raya xwe ser hunerî heye ez tê de kar dikim. Bes behsê siyasetê ez bar nekim ez gelek tişta bizanim. Ya ya seyre çünkü te rastî bêjim ve kesatiyê Kurd neçarî wî vê te kesatiyeke siyasiye ji ber wî barûdoxê tê de cî. Tanî ez xwe ez xwe heş siyaset nakim. Bes bo bo nimune ez Xêzana min çûbû Elmanya. Min em çûne Elmanya me li Ji li wî demî rastî kesê Kurd zî bi zî nediniyasîn. Kesê asayî Elmana nedizanî. Yanî ez li seretayê qutabxana seretayê xîş ku min wasa belkî ew penaberê me hemî ew wî wextî vê çîrokê dizan. Ez neçar bûm bo her kesî deme niyasîn ka Kurd kî ne ji Qazî Mihemedî heta Qasimloy û heta Mala Barzan û hemî yanî çîrokê xirê. Yanî wek zarokek vêca hesab ke ka çend karîgerî li min ya kirî vê gavê ez kesek im yê ku ez heş siyasetê nakem we belkî ne kesatiya min e jî te vê tevê min boçûna ser hey belkî min zanyariyê li ser hey. Eger te wisa xwe jî dabî te paş te xwe jî paraz bît ez ji rastî destxweşiyê te dikim. Ji rastî xwezî ez şiya. Tu zanî nizan ez sizer dikem çi faydeyê li min haketin. Dê xelkê dî ji xwe aciz kem û bîtin pêzaniyê min ne dirist jî bin û ev pêzaniyê min heyîn jî demkî ne tu nizanî çi wadayê siyasî têtin. Yanî hende tiştê heyîn ez mayê xwe tê nakem ew gelek guhurînê de. Çunkî dibêjin yê unstable in. Ez çi mecbûr im min biryarek li ser tiştekî hebît ku yê unstable bîtin. Bêjim o ev milete yê xirab e tu salekî dî ne. Heke te li ser cengê cîhanî ya duwê temaşeyê Elmanya kiriba tu li Elmanya bûyî. Dibêjî Elmanî gelek kesit xirab in. Raya te ew bîtin. Bes tu yê nikese hetkeyê no ew parçek bû, nadzî bûn, hû kire henê hûsa bû, hûsa bû. Te biryareka diya heye. Te backgroundek li ser heye bes çinkî me ew backgrounda ser nîne ez neşêm wê xwe tê bikim. Zeke, do vegerîne ser babeta xwe yê karî. Mane? Te nimûneka geleka baş got. Almanya piştî Cenga Cîhanî ya Duê. Almanya mane herft. Mane? Yanî berek nema ser berekî. Bes Almanya fetreka dî fetra piştî hingê de binê salê zêrîn careka dî karî zehmetê û rencberiyê Almanya ne bes careka dî ava kir giheşte cîhanê û hinde biyavana berî rakir jî. Di vê fetra kurt de tu dibînî vê gavê li Almanya avahiyê wan a Sade ne. Heke tu berawird key hevberkê gel Fransa, dibêjî û Fran û Îtalya û yê divan ev ava yê canê tundê dikevin ev bû çi li Almanya nîn. Almanya jî hebûn ew ê terif dîn. Bes neçar bûn feqîriyê de piştî cengê zî ava kene ve vêca ava yê diwan gelek sade ne ew dîn. Bes mebesta min çi ye? Yanî miletekî gelekî Serederiyek gel binemayê karî yê pîviyetiya karî hebûn ku bêydû dilî hemiya dest avêtê welat ava kir.